بوي قرآني بوي قرآني جتا پر حەز دەکەم بەوەی قورئانێ تۆ سوورەیەکێک و کێم هاتیە فێمکردن ji wê Qur'anê ji ber wê haya kesî ji bedewiya te nebûye bi vê Qur'anê ji bo tu kes çavên te çavînî nekin bi wê Qur'anê devgirêdanan di nêrînên xelkê dixim bi ayetên vê Qur'anê gava ku rê te dikeve şevê min bi wê Qur'anê radibim navê te radimîsim û li eniya xwe dikim li şûna vê Qur'anê dibêjin ku tu xurifiyî û derketiyî ji dînê vê Qur'anê çi bikim dîn û îman tuyî vê Qur'anê